شاورمەندێ ڕێڤەبەریە خۆسەریە دەموقراتیک بەدران چیاکورد کو ئەو ژی دێ هەڤدیتنا لەگەل فەرماندارێ قەسەدێ مەزلوم عەبدی و سەرۆکێ دەسەڵاتە شامێ ئەحمەد الشەرع لوێدەرێ ئامادە بوو دەرحەقێ دەستورە یانجی دانازانە دەستوری نڤیسەکە پارڤەکریە بەدران چیاکورد دەبێژە دانازانە دەستورێ li dijî navaroka li hevkirina dinabera fermandarê Qesedê û Ehmed el-Şerع de ye. Ji bo wê jî ew te qez dike ku ev yek nayê qebûlkirin çimkî hemû pêk hate beşdar nebûne. Şêwermendê Rêveberiya Xweser Bedran Çiyakurd dibêje li hevkirina dinabera fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî û Ehmed el-Şerع ji bo bi dawîkirina pevçûnan bi rengekî aştiyana û di serî de pêk hateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê beşdariya rasta hemû Sûriyan di proseya siyasî komîte û saziyê girêdayî pêvajoya veguhêz de ye. Çiyakurd eşkere dike ku piştî vê li hevkirinê ew bi bernameya destûrî matmane ku tu beşdarî an nûnertiyekê rast a pêkehate û baweriyên Sûriyê bi taybet yên Bakur Rojhilatê Sûriyê tune ye. Çiyakurd piştrast dike ku ev bernameya destûrê li dijî li hevkirina berî çend rojan ew ev mijar nayê qebûlkirin. Her wekî Şêwermendê Rêveberiya Xweser got ku bernameya destûrê dûrxistina pêkhateyan û yek aliye û newekî pirrengiya civaka Sûriyê xewn û mafên wê yên rewa ye. Bedran Çiyakurd dibêje ku gereke ev reşnivîs li gorî lihevkirinê çêbûye carekê din were sazkirin û nûnertiya her pêkhateyekê bike.